Nav vê rewşê gel jî bikişîne pêşîna Deşt zêtûn li gund li bajar li wê de ra Efrîn xwe ke. Lê Efrîn xwe ke te diye. Efrîn ji xwe ke Qitxê, Badîno. Temaşevanên hêja û delal, bînerên ezîz, ev cih cihekî siruştî ye. Ev xwezawek bedew e. Vir bîra piling e. Li vir kanî ye, çem in e. Erdnîgariya me, erdnîgariya Efrînê, cografya Efrînê gişt çem in e, gir in e, çiya ne, zinar in e, rêş in e, daristan e. Daristanek bedew e. Me li ser vê siruşta delal, li ser vê xwezaya rengîn me helbestik balkêş ava kirî. Niha em ê ji we re vê helbestê li vê cihî bi taybet bixwînin bi dengê xwe. Hey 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 Çi çiya û çi çem. Çi kil û çi xem dikişînim li cem. Ev gir û gelî hêviya vê dilî warê vê gelî. Hey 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 Ev hîm û zinar Ev hîm û zinar Ev gund û bajar Çi deşt in bi dar Darên zeytûnê. Rastiya hebûnê. Hebûna me kurdan ji mêjû de man. Hey hey hey. Hey hey hey. Ev rêk in pir kaş. Ev rêk in pir kaş. Hilkişin yawaş. Xort û ciwanên baş. Nekin tiştê şaş. Hey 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 Ev gul û kulîk Ev gul û kulîk Beîv û hilîk Genim û firîk Bilbil û çivîk Zêr û metelîk Xwezaya me dayîk. Zêr û metelîk xwezaya me dayîk. Hey hey hey. Hey hey hey. Ev helbest helbestek romansî ye, helbestek romantîk e, tê de wesfa tebîetê heye. Yani em ji we re çi Xalê me yî ew Badîna kîkê ji me re. Yani di vê di vê qesîde de niha em bi erebî jî we re şirov vekin. Di vê qesîde de sîmet îbdaiyê tê de hene. Xwendekarê mesen bekedûre dixwînin ya yê zonîgahê cama dixwînin. Îbdaiye çi ye? Îbdaiye temcîda tebîetê de heye. Ki ser tebîet deng kir, ser xwezayê deng kir. Eger kelim ne, çiya ne, zinar ne, rîş ne, av e. Dikê ser dikê were vê tebîetê Çiya her tiştekî lê heye. Tebîet te hembêz dike. Tebîet her tiştekî dide te. Tebîet her tiştekî yani bi cêmorî dide te. Ne pexîl e. Tu were lê rûnê tu vedihesê û her tiştekî tu lê dixê vedixe gi beîv ne, gi mişmiş e, gi çi dixwaze gi tirê ye, gi hejîr e, çi tebîa hebe dide te. Tebîa bi xwe cêmêr e, wek dayîka me ye. Çima dayîk em vê xwezaya me dayîk Wek çû dayikê şîr dayî me em mezin kirine. Ev tebîa jî him te hembêz dike yani dilovaniyê xwe dide te, henanê xwe dide te û him jî 40 cem hebe berî xwe jî dide te. Me got ji xwendekarên me yên bekalorya û zanîngehê re me got sîmetli îbdaiyê di qesidê me de çi ne? Sîmetli îbdaiyê temcîd tebîa, temcîd elem û el-ğînaiyye we zatiye. Temcîd tebîa zatî me me got ço. Ev çi ço û çi çem e, çi av e, çi rûbar e, çi av zêr e, çi avin pak e, çi avin zelal e, em ser tebîetê den dikin. Û li ser elem me got, me got çi kil û çi xem dikişînin li cem. Yanê vê tebîeto, vê tebîeto her çiqas xweş e û her çiqas bedew e. Û her çiqas rindik e û kesk e û daristan e û tevî wê giştikî jî û hîn dilî me jî şikestî ye, dilî me jî yanê êş û azarên me tê de hene, hîn elem jî di dilî me de heye. Çima? Li vir rast e bihar hatî, bihar hatî lê bihara dilî me hîn bi temamî nehatî. Li vir li tebîetê bihar hatî lê bihara dilî me hîn bi temamî nehatî û hîn yanê Bihara dilî me yanê rasterast hîn kemil nebîye. Yanê wê wiştê li wê sebebê hîn dilî me kul tê dane, hêviyên me pir hene, hîn newtine bi cih anîn. Tişt pirs li cem we hene ji we re. Metelîk çi manê dide siz yanê metelîk? Metelîk, metelîk ev peyvek îngilîzî û fransî ye bi xwe. Metelîk yanê madan e, madan, madan yanê yanê hesin e, wek hêsin e, madan e. Yanê ev çavê me seke star çû sirû vekin. Hem zinar tê heye, hem madan tê heye. Hem zêr tê heye, hem madan tê heye. Tevî wê ovê me, ovê me ov zêr e. Ovê me ov zîv e. Ov zîv e, ov metelîk e. Metelîk peyvik Osmaniyan jî hebî, perengên wê hebîn, peren madanî ne, yanê en-nuqûd el-madenîye. Digotin heva metelîk e, gunî Siltan Mehmûd de berê Reşûdî hebîn, Mecîdî hebîn û metelîk jî hebîn. Hala şamle dibin me me'y were metlîkê. Metlîkê çi yanê pere. Yani êsin, perê, yani perê êsinî, perê negel em dibin. Perê negel. Ewa negel bi xwe çi ye? Zîv e. Yani di tişt di balkêş di vir de hene, mesela di wê edebê zêr û metelîk. Yani Ovê me jî wek zêr e wek metelîk e. Yani ovê me diherike rengî gende bin re rengî zêr e. Rengî gende bin re rengî zîv e. Rengî zîv e yani avik yani pak e, zelal e wek zîv diherike. Wek zêr û zîv diherike û çayê me jî zinar in e, rêş in e, me'dan in. Zinarê gende dikanê be ber menşerê dibe bilat. Dibe bilat. Me'dan di vir de çayê me gî me'dan e. Gi zîv û zêr e. Ovê gende jî zîv û zêr e û çayê gende jî zinarê gende jî zîv û zêr in e. Tamam. Temaşevanên hêja û delal niha em li ser zinêr bîn derê wana me helbestik xwend, helbestik li ser xwezayê. Me got ev helbestik romansî bî. Tê de me li ser ava zelal deng kir, li ser zinara me deng kir û em doh ketin vir me dîmenên zinara ji we re kişandin. Her zinarekî li vir, her kevirkî li vir Çêrokek xwe bilbil re heye. Hûn dizanin ku li vir danê sibê ahengek li dar dikeve. Bi dengê bilbila û çivîka û şelûra ahengek mezin lê tê darxistin û li dûr vê ahengê govenda govenda zinara hev girtine û reqsa xwe dikin. Li ber dengê bilbila û çivîka û her cik li vir li vê xwezayê. Zinar ne tenê zinar e, kevirekî hişk e, bê dil e. Na, zinar dîmenekî xweşik e, dîmenekî balkêş e. Zinar derê febrîkê, derê senetê dibe her tişt, dibe bilat û dibe her tişt. Zinar li vir li xwezayê dîmenekî baş dide. Tişkî ji we re xeber dim. Demekê em mamoste bîn li dibistanê, carekê em derketin seyranê li çê û du heval me ereb helebî jî me re derketin. Yekî ji wan her zinarek didî diçû li ber rûdinişt. Balê xwe rind didayê. Diket cem zinê rûdinişt. Ê çûçik hembêz lemîş dikir. Pir kêfa xwe zinare da. Digot hev rind e û hev rind e û heva ji vî rindtir e. Yanî her zinarek mîna tiştekî ye. Zinar hene wekî heywana, wekî têra, wekî meriya, wekî her tiştekî. Eşkolê xwe hene. Ê mirebbe hene, çorkuşe hene, sêguşe hene, gulûver hene. Pir zinar ecêbandin. Robî hevalek gende din wê erebê re got çi? Wê Ebû Seîd, îza ecbitek hel sexra, Bikira zitte a dahr li bikiro û xwe de me'k li Heleb zitte bil hara. Yene got eger te vê zinara ecibandî ma çima tu yekî xwe ranake çeneke ser piştê mîkro siba ser piştê pasê û bi her daxîn Heleb haretê. Yene qiçik zarokê wir giştikê lê sêr kin. Yene kêfa me ji vê henekê pir hat. Yene çi wêteya heye? Wêteya wî yene em dibên xwezaya me zinar e dere qîmetik û qedrê xwe tune ye. Na zinar her tişt e. Zinar bedewbîn e. Zinar dîmenin balkêş ne. Em werin ser helbesta xwe. Me got rengên romansiyê tê de hene. Romansiyê çi ye? Tenê romansiyê li cem. Şairo heye, cem udeba heye, lê li cem gelê me jî heye. Niha em ê îspat bikin ku romansiyê bi xwe ne bes li cem helbestvana heye, li cem gelê me jî heye, li cem gelê Efrînê heye, li cem Kurdê Efrînê heye. Çima? Gelê Efrînê têkiliya xwe bi xwezaya xwe re heye. Her dem, her wext tê seyrangeha, tê xwezaya xwe, tê nav çiya, ber çema, digere û diftilê. Gelê me yê Efrînê çêrokek xwe yê êş û kul û kederê heye. Me got rengên romansiyê çi ne yên di helbestê de û yên di dilî me de ke em kesên Efrînî çi ne? Me got em ji xwendekarên xwe yên refê bekalorya û zanîngehê re bibêjin rengên romansiyê yanî sîmetên romansiyê ew sîfetên romansiyê huwa temcîd el-tebîa wa temcîd el-elem wa el-ğinaiye wa zatiye wa risalet el-edîb. Yanî hev çar tiştna tê de hene. Di wîjeya cîhanê de û di wîjeya erebî de û di wîjeya me kurdî de hev çar tiştna tê de hene. Ema li ser temcîda tebîa yanê mirov ji tebîetê pir hez dike, ji xwezayê pir hez dike. Çima? Li xwezayê her tiştek heye û belaş e. Ne bi pere ye. Xwezayê te hembêzlemîş dike. Xwezayê şîr û berê xwe dide te. Xwezayê dîmenên baş, balkêş dide çavê te. Xwezayê ahenga li dar dixe, dewata dike, di danî sibê tu were dewatê bilbil û çivîka li vir heye, tu lê temaşe dike belaş, tu ti xilata nade wan. Li civaka me, li bajaran, li gunda her tiştek bi pera ye. Li wir vir hene, li wir qehr heye, li wir dibek cîrankî te ji te biqelê te nehewîne, te biqewtîne. Yanî pirsgirêkên wir zêde ne, ne wekî vê tebîetê û vê xwezayê. Vê xwezaya her tişt tê de balkêş e, te hembêz dike, cêmarî tişta dide te, rojê xwe timî heye, bayê xwe yê rind, bîna gula, bîna çîçeka, ev dîmenên balkêş binir kelem çû xemilîne rengî çîl dayî. Yanî kelem şîn bûye, hişîn bûye, kesk Doxê ni di peqê ne bes kesk e, kesk çîl e, keskî çîl e. Biharek xweş e, biharek rengîn e. Ev eleqeta kesên Efrînê bi xwezaya ve girêdayî ye. Her kes derdikeve dema biharê de derdikeve xwezaya xwe, derkeve tebîa û lê rûdine û lê vedihese. Sîmeta din ya romansiyê çi ye? Temcîd el elem. Temcîd el elem yanê êş û kil Ew birîn li cesedî te yan yên nefsî di dilî te de. Mîrê helbestvana yê ereb yê bi eslê xwe kurd Ehmed Şewqî dibê çi? Dibê leqed teferredtu bil elem el ebqerî. Yanê dibê çi? Yanê dibê êş û elem û birîn ne tenê birîneke tikê herê dermankê na hew êş û elema wê birîna Dêlê tu fêrî her tiştî bibê, tiştan ser biafirînê. Yanê yanê bi xwe birîn bi xwe îxtîraa çêdike. Yanê dêlê te tişta dêlê te tişta îxtîra kê. Birîn tiştekî rind e ne bes tenê tikê wela li ser biaxife û li ser birînê xwe bilorîne û tiştî din neafirîne. Na. Çawa? Em mînakê hûnin. Yanê yê birçî yê birçî xew nake difikire her tiştekî diafirî diafirîne. Yê têr Yê têr tiştî nav kirê xewa xwe tê. Yê têr tiştî nav kirê xewa xwe tê. Em werin helbestvanekî îngilîzî çîlî heye dibê çi? Dibê inneme şairu ma'dinuhul elem. Dibê çi yanî helbestvan zexîra gende ya li ser bişixile û tişta biafirîne çi ye? Êş e. Êş e. Kul e. Yanê heger tu konibê helbestkê biafirîne tiştî bibê qesîdakê çêkê, kilamkê çêkê yê Dibe êş li cem te hebe, hew êşa te biherikîne. Yê Fransî dibe çi? Alfred de Musset. Alfred de Musset dibe çi? Dibe El mer'u tilmîzun ghurr wel elemu muallimuhu. Dibe çi? Dibe yanê mirov bi xwe şagirtekî nezan e. Şagirtekî di rê de ye. Her tiştî nizane, nezan e. Kî mamostê wî ye, kî ber wî dielmîne, kî wî fêrî ilm dike, fêrî helbestê dike, fêrî kilama dike? Êş, êş, kul wî fêrî her tiştî dike. Tê wetaya ku êş, ku em li ser êşê biskirin, êş her tiştî bi me re alîkar dibe ku em her tiştekî biafirînin. Em vê re dibên temcîd li elem. El xînaiyê we zetiyê. Xînaiyê we zetiyê çi ye? Yanî her kes li ser kûranî dilî xwe. Diaxive. Yanî mesela bê doxê te derkeve ji mal û herê xwezayê, tu ji kûranî dilî xwe de çi pirsgirêk te hene, çi muşkîle te hene, tu didê fîtê, tu didê kilama, tu li ser xwe distirî, li ser xwe tew dikê. Wek çû cûtkarek derkeve li pê hevcarê xwe bimeşe, li ser dike di ber re didê fîtê û di ber re didê kilama û li ser çêroka xwe den dike û diaxive. Wek çû şivanek sibê derdikeve li ser bilûra xwe diskine û pêçiyê xwe lê dixîne û li ser çêroka xwe den dike. Bi zimanê xwe, bi bilûrê xwe yan li ser kesayeta xwe diaxife. Heva em dibên çi vê re em dibên el-ğînaiyê wa ez-zetiye. Ya çare risalet el-edîb yani dibê her helbestvanekî, her nivîskarekî, her hunermendekî, her stranbêjekî, her kilamcîkî divê namak xwe hebe, rîsalek xwe hebe. Çawa rîsalek xwe hebe? Yanê gotinên gende hebin ji bo civaka xwe. Çawa? Yani mesela dibên temcîd tabîa wala ne tikê mujtemeyê xwe bêle, civaka xwe bêle û piştê xwe tê yolkê û li paş xwe bêle û were têkeve vê tabîatê rûnê û vehesê û bûxê û vexê û xewkê û gelê xwe ji bîr bike. Li wir pirsgirêkên mezin hene. Divê tu pê bifikire û tu çareser bikî. Nabe, nabe tu mujtema xwe wiha bêle, tu civaka xwe wiha bêle, tu nefkirê. Eger bûyerek li mujtemeyê te biqewime, hadîsok çêbibe, dilê te pê dêşî. Hew êşî nefsî dilî te de dihêle, wacibek te heye, erkekî te heye tu pê rabe, li ser pirsgirêkên wê civakê biaxive ta tu û xêrî te û xêrî te çiqo alem hene biaxifin gi pêgînin civaka xwe pêgînin astekî herî bilind. Seke helbestvanê Fransî Lamartine dibê çi? Lamartine kesekî bêlê ye di wêjeya Fransî de, di edebê Fransî de yekî bêlê ye. Bi şorişgerê Fransî re derdiket dema li dijî monarşiyê, li dijî melekiyê rabîn bo rejîmek cumhurî biafirînin li Fransa, derdiket kolana, dadiket şarean bi xwepêşandana re, dadiket muzaharata, çi dikir li rêbenda diskinî, yanê metarîz dîdidan şeware'a, rê qut dikirin, sloganê xwe digotin, slogan, şiarat digotin li dijî melekiyê, manê nîzamek cumhurî biafirînin, nîzamek demokratî biafirînin. Digot çi? Digot el-aru limen yucizu li nefsî l-ghina beynema ruba tehtariq. Digot şerm e, eyb e ji şuara û udeba re tenê werin vehesin têkevin xwezayê, werin tebîa û ji xwe re bi kilama din neşîda din û civaka xwe ji bîr bikin, civaka gênde di êr de dişewitê. El-aru limen yucizu li nefsî l-ghina beynema ruma tehtariq. Yani got eyb e û şerm e tu civaka xwe wiha bêle di êr de dişewitê tu li ser neaxifê, tu ji ber vo parastinê neke. Wê îştê hew jî derket nav şorişgeran, nav şorişvanên Fransî li kolanên Parîsê wî sloganên pir balkêş digotin bo wana germ bike, bo şorişgera bihêz bike wiha digot. Ya em bibin hîn me got temcîd li elem çi ye û temcîd li tebîa çi ye û xinaiye û zetiye çi ye û risalet li edîb çi ye. Bi kurt temcîd li tebîa tu were nav xwezayê. Ya didiye temcîd li elem êş û elem te fêrî her tiştî dike. Her tiştek ji misto te de der eger elem bi te re hebe. Binerin Piranî hozanên mezin, ulemayên mezin ji qincikin tarî derketin. Ji fuqarebînê derketin. Wê îştê em bên temcîd li elem ne bes elemek tenê, elem bi xwe mielmê te ye, mamostê te ye. Yê dixîne yê zetiyê te ser kesayeta xwe li ser dilê xwe diaxive. Di erebî de tikê çi îstixdam kê? Damîr el-mutekellim ene ew ya el-mutekellim. Di kurdî de ez û min em bi kar tînin. Yani cinav kin kesene ez û min em bi kar tînin di xînayê û zatiyê de. Û zatî yê dijî me got risalet li edîb. Risalet li edîb çi ye? Risalet li edîb dibe namek te hebe bo civaka te, wacibek te hebe, te bi wacibê xwe re be. Ji bo civaka xwe tu bigihînî astek baş, ji bo ji fuqarebînê, ji bo ku ji pirsgirêkên mezin tu xilas kê û bigihînî astekî. Yani pêş da yani pêşerojek baş em jê re bixwazin. Temaşevanên hêja berî em xeleka xwe bi dawî bikin, em ê tiştna bibêjin li ser dixwaza temaşevanekî me ji me pirs kirî berî vê xelekin berî vê me li ser barana zêde ya li herêma Efrînê barî ye em li ser axivîn. Me got li pir ciya gîşt 700 mîlîmetr û li Efrînê û derdora Efrînê li gundên wek Mora Têwirna dibe gîştibe 800 mîlîmetr. Yek ji temaşevanên me ji min pirsî got yanê barana wekî îsal ji kengî de nebariye. Ez ê ji we re şirove kim. Barana wekî îsal ji kengî de nebariye. Ez wînim bîra we sala 1987 meha Tebaxê dema pîlotê Sûrî teyar Mihemed Faris çû ezmanê jûr bi otobûsa ezmanî. Piştî meha Tebaxê payîz xêrik hat, payîz xêrik zêde hat. Yên tê bîra me di mehê zeytûna de nîzî mehakê nîzî mehakê baranê li pê hev dilê dikin. Baran xort barîn. Payîz xêrik geş hat. Piştî wê zivistanek zûr bî. Piştî wê bî 1988. Çimkî salê baranê dikeve du sala. Salê baranê 4 mehe me got berî serî salê ne û 5 mehe du serî salê wan. Piştî sala 1987 hat di çêle de hat sala 1988 dîsa baranek xort lê kirin di meha Adarê de û Nîsanê û Gulanê de gîşt 800 mîlîmetr. 800 mîlîmetr yani buharek zêde rengîn bî û zêde xweş bî. Temaşevanên me welatê me bi xwe welatê baranê. Yani ti çol û çolistan û sehra li cem me nîne. Welatê me welatê baranê ye. Her sal baran dibare. Yani 300 mîlîmetr, 400, 500, 800 timî baran xort dibare. Lê baranên balkêş yên bala me zêde kişandine îsal û sala 1987 û sala 1988. Em spasiya we dixwazin ku we li me temaşe kir û înşallah bi xelekek din bi me re bin em ê dîmen balkêş li vir niha danê êvarê ye bilbil pirek çûne bernama xwe bi dawî kirine û çûne vehesîne. Li danê sibê em ê tişt ji we re bikişînin çawa bilbil û çivîk li vira ahengin xort li dar dixin çawa li vir ev reqsa zinara bi destî hev girtine dûr me re li ber dengê û muzîka çivîka û bilbila direqsin destê hev girtine û li dûrê govend vegirtine. Bi me re bin ta xelekek din bimînin di xêr û xweşiyê de.